Bernameya jinan e li hewa bîtin. Îman Derbas di bernameyê Nîwe Komel li Şêxan e. Em di nav îdareyeke hevbeş de ne. Li vê derê dinyayeke kêşeyan heye. Mexdûriyet, bi sedan genc li ser cadeyan bêkar û xebat in. Li vê derê ji kandîdeke jin ya Partiya Demokrata Kurdistanê dipirsin. Planên wê ji bo zêdetir xurtkirina bi hevrajiyana tevahiya ol û neteweyan çi ye? Dikare li Perlemanê Iraqê çi bike? Ji bo şanaziyên Kurdistanê çi bi dest bixe? Em ê bi hev re ji wê bipirsin li Şêxan. Bi me re. Êjan, êdî em dest pê dikeyn li vê derê dixwazên bizanîn Kavîn Xan kî ye, çima xwe kandîd kiriye, planên wê li Perlemanê Iraqê çi ne. Zêdetir wê binasin, jiyana wê û plan û fikir û ramanên wê biwebînin ser ekranê. Eger hûn bi biryar in dengê xwe bidene jinekê, helbet hûn dê divê bizanibin ew kî ye, planê wê çi ye, dixwaze çi bike, rabirdûyê wê çi ye. Em bi hev re wê nas bikin. Kavîn Xan destpêkê tu kî? Min amadeyê xilas kir. Belê. Paşan çûm kar kir danê spêdeyiya. Fermanber bûn benqê. Belê. Û danê êvara çûme kuliyê, kuliya îdara iqtisad min a xilas kirî, qismê iqtisadê. Dema min iqtisad xilas kirî, paşan min xwe veguhest bû perwerdê, çûbûm me mamosta. Yanî te mamostatî jî kiriye? Belê. Êsta mamosta me û karê xwe dikem. Ez rêveber bûm. Demekî rêveber bûy? Belê. Û dema ez rêveber min qutabxane bi rêve dibir, qutabxane projeyekê biçîk e. Min hez kir daymen min plan hebûne ez di misteqbelî de karekî baştir û berfirehtir bikim. Çi wel te kir tu xwe kandîd bikey? Kê tu han day yan fikra te bi xwe bû? Xwedê her li demê 23 salî ye emrê min. Min got eger ez xwe kandîd dikem evro ez nizanim dê kes hebin min pal den, dê kes piştevanî hebin, her hezek bû. Daymen ez hez dikem gelek bora de xwe pêş bixim. Yek ji wan jî dema ev firsa bo min çêbûyî min evro ke xwe kandîd kirî ku bişêm xizmeta gelê Kurdistanê bikem, baştirîn şêwe projê xwe berfirehtir lê bikem. Plana min sibahî li parlemanî ez bişêm xizmeta gelê Kurd bikem ku ew qutabxane jî projê biçûk gelek mezintir lê bikem û di hemî biwaran de jî yê bi Herêma Kurdistanê ve girêdayî xizmetê lê bikem. Gelek cara xewnê dikiça di dilê wan de, di fikirên wan de dimirin yan jî dihêne kuştin. Xêzana te harîkar bû digel te ku tu vê pêngavê bavêjî? Xwe kandîd bikey. Bîdayetê dema te xwastî red fi'la wan çawa bû? Çi gotine te? Xêzana min her dem gel min de ye elhemdullah ya piştevan e bi taybet bavê min Ebruke palder e jiyana me hemî xebat e yanî hizireka ne ya dûr e li rêka min. Ebruke min hizir kiriye ku hemî xebat bi rêka gelê Kurd ez vê hizirê Pitir ez jî berdewamiyê bi demê bi rêka xwe. Bavê min û bapîrêd min bi rêka çekê xizmeta Kurdistanê kiriye. Ev rûke çekê min ciyawaz e. Bi rêka guftûgûkirinê, bi siyaseteka nerm û modern ez bişêm di rêya parlemanî de vê xizmetê bikem û berdewamê bi demê. Eger pê çêbû ez vê xizmetê de şehîd bibim jî ez a hazir im. Bavê te pêşmerge ye. Çendîn cara birîndar bûye. Axiftina wî çi bû yanî? Boçî tu dixwazî di ser heman rêçkeyê de biçî? Yan jî bi rastî jî tu dikarî wî rolî bigêrî ew rolê bavê te bi çek gêrey anha tu bi siyaset û diplomasiyetê bigêrî? Belê, bavê min herdem harîkar e di gel min de. Wek min gotiye te rêkeke neadîr e. Min hizrî bîr û boçûnê diheyn ku min ev rêke hilbijartiye ez biçimê pitir xizmetê bikem. Jiyana me hemî siyaset e. Me gelek nexweşî dîtîne, gelek rê derbas kirîne. Em malê me tûşî talankirinê bûyne. Tu bi xwe jî bawer im zîndanî bûyî li ser Kurdatiyê. Çend salî bûyî wextî? Ez du salî bûm. Şeş rojan de ez a mayme sicnê ve bê xwarin û vexwarin. Min zor nexweşî dîtîne. Ez kiçekim li deman mala me li Çemanê li wê rê rejîma Be'es hatin em kirîne derê. Em çûyîn xaniyekî dî me li Balateyê bi xwe ava kir. Di heman dem de careka dî hatin em kirîne derê. Wî demî de bavê min digel me nebû, birîndar bibû. Ew çû Îranê îlaca pê xwe kir. Paşan em çûyîne Behirkê. Eku dêka min çûye Behirkê ez zikê wê de bûm. Ez di nav geliyekî de peyda bûm. Ez kiçek im min şîrê dêka xwe nexwariye. Çunkî ew zulm û tehda me dîtî. Xwarin nebû dêka min bixwetin ku ez evruke şîrê wê çêbibît û ez wî şîrî vexwim. Ewel bîra te têt wan dema çunkî du salî tu zor kiçike bûyî piştî wê yanî çi bîra te têt te bi çavê xwe dît bîtin ew nexweşiyê tu jê behs dikey kî ji bûn çi bûn? Bîra min demê enfala wekî tiştekê şaş dihête bîra min zor tiştekê nexweş bû. Dihête bîra min qêjîne, nexweşîne, zî karê xwe bikin dê revîn. Yanî jiyana me hemî wisa wiha çû. Her bi nexweşî. Kavîn Xan, pisyarek ya cewherî derdikevî dibêjin li pişt her jineka bihêz mêrekê bihêzê heyî, piştevanekê bihêzê heyî. Pê çawa ne? Lê bawer im te hêj mêr nekiriye. Kî ye hêza te? Hêza min mala min e, bavê min e, dayika min e, birayê min in. Ev rûke ewa ez bi hêzê xistî me û palder in bo min. Û piştî her astengekî mirov mihawilê biketin li wê astengiyê nerawestît. Min rêka xwe berdewam kirî û ev rûke min. Merce kiç xudan mêr bîtin heta bişêt serkeftî bît bi reya te? Ne merc nîye. Di civakê me de bêmêrî rêgir nîne li hemberî serkeftinê kiçê? Ew li ser kiçê dimînîtin kanê çend hez diketin kar biket. Tişêt gelek biwara de dîv hêza wê dimînît. Ne îla kiç şîketin dê bijîn xweşiyê bibît. Îhtîmal e di gelek rêkê dî de, di gelek barê dî de dê şêtin xweşiya xwe bi derbirî. Civak rêgir nîne hemberî kiça salt û karkirinê û pêşveçûnê? Hinde ciha hey li hinde ciha hey bes bo min ne li nahiya min min nîne. Eger hinde ciha hebî jî li nahiya min nîne. Kiçeka genc dikarîtin di nava hêzên cuda siyaseta cuda, rikaber û dikarin bêjin dijminên cuda li Parlemanê Iraqê rola xwe bi bidestxistina mafên rewayên gelê Kurdistanê bigêrît? Min bawer e çunkî dê bêjîn hêz ne bi emrî ve ya girêdaye. Min hind nexweşî dîtin ez bi hêza mezin bûm. Ev rû ke ez beramberî geleka bi rawestêm û dîfaê li miletê xwe bikim. Dîfaê li wa xelka bikem evê zor nexweşî dîtîn, zor kawdanê di nexweş bi serî hatîn. Ev rike dê ez pitir li wa genca gehim, dê pitir xizmeta wa kem. Dê zanim kanê nexweşiyê di wa çi ne û serederiyê digel wa nexweşiya kem û baştirîn şêwe çunkî ez kiçekim se hêza xwe. Çi bû wê fikrê eva ku dibêjin jin neşê bibîte serkirde? Fikra te çi ye? Fikreyeka xelat e. Jin jin nîva civakî ye. Ew nîva di jî her jinê bi xwe dankirî. Yanî jin çê gelek karan biket, ev rike me jina heya serkirde ye ya welatekî birêve dibetin. Min bawer e eger jinê temuhî hebin û hêzê bidete xwe û piştevan jî hebin dê gelek karên baş biket û înşallah ez ji wa kiça bim min tumuhê hey sibahî li misteqbelî ez li paşerojê baştirîn pile bi dest xwe ve bînim û xizmeta gelê xwe bikim. Kavîn Xan, li Parlemanê Iraqê te plana çi bikî? Plana min hemû keysên Herêma Kurdistanê bo min zor giring in. Taybet bernameyê min bernameyê parta min e. Bernameyê parta min xizmeta gelê Kurdistanê ya baştirîn şêwe. Eger ev çime parlemanî nedê çim ke desalat ke bibime dê bêjin ku ez bibim wek mesûl. Dê çim ke xizmetkar. Xizmetkara gelê xwe bim. Dê çim me gelek arîşeyê heyn hewla dem gel biraderê xwe evêt parlamentar. Em pêk ve karekê baş bikeyn, bûdca herêmê çareser keyn, mûçêt pêşmergeyê çareser keyn. Dê bêjîn gelek biwara de ev gencêt ev rike bêşol. Em hewla hindê bideyn ev gence bez biçine derve. Hewla hindê bideyn ev gencet welatê xwe de yê aram bîtin û karekê baş hebît û li welatê xwe yê hest mirî nebît. Ew navçe tu lê kandîd ew bazineyê tu ku xelkê wê dişên dengê xwe bidene te, di dinyayeke kêşeyan de dinalît. Yanî şêxan îdareyeke hevbeş e, pêkhateyên cuda lê dijîn, heta zomar tu bigirî, tilkêf, ev e dikarin dengê xwe bidene te. Tê çi bikê ji bo wan navçeya? Plana te çi ye ji bo bihêzkirina zêdetira bi hev re jiyanê ya ol û neteweyan? Şêxan û deverên nêzîkê wê dibêjin menteqeyeka stratejî zora zengîn e. Gelek karê baş dê lê nekirin. Wekî çi? Û em dişên nûke me arîşên avê diheyn. Em dişên sedeyekê ava keyn. Ev ava bihêt ev baranê demê dibihên li wêrê kom bibin. Sibahî ew cudiyare pitir bişên mifayê lê welgirin. Wan wa menteqa arîşa avê ya hey. Arîşa qutabxane ya hey. Jimarê qutabxanê dikê min. Min dewama li wêrê kirî. Pûl hebû 50 talebe 50 qutabî tê de bûn. Hez dikem pitir barê sivik bît. Cadê diwa bi şêweyekê zor dixirabin. Gelek arîşe hene. Yanî tu dê karkê li ser bûdceyê perepêdanê, geşesandinê bi giştî zêdetir ev e plana te. Ne bes bi warekî de kar dikim. Çimkî arîşê diwa ez zanim, ez xelka menteqê me, ez Çi arîşê dî hene xelkê wê ji bilî ev ê te behs kirî? Gelek gencê we yê betal e. Kar nînin. Çi kar nînin bikin. Û arîşên avê ne, yê di karebê ne, cûra cûr yanî nayêne hejmarê hindî arîşeyê tê de heye. Dê mihawilê kem gel wa rîn me xwarê arîşên wa bizanin. Tu heta nûke gel ne rîniştiye? Min seredana zor ciheta kirî û elhamdulillah di harîkar bûn. Min ê gotiye eger ez biçime parlemanî dê bi harîkariya hingo çim. Ev ro ez a mihtacî dengê di hingo me. Hing bibine hêzek bû min. Ev hêze biçîte parlemanî û tiştekê baş bi hingo bîn te ve. Ev nexweşiyê di hingo dîtîn piçekê sivik ketin. Tu bawerî xelkê ji bilî Kurdan pêkhateyên din jî li wî bazineyê tu lê kandîdî ku bazine dû ye, dengê xwe bidene te? Belê, min seredana gelek ciheta kiriye û gelek ciheta peywendî jî bi min kiriye. Ev e dibêjin Bisirman e, Êzdî ye, Mesîhî ye. Heta layenên êkgirtû ew jî zor tarîkar in. Elhamdulillah em binemalekîn me berî niha serborekê başê hey. Dizanin ev rûke eger min pelbijêrin ez dê tiştekê baş bo pêşkêş kem. Bes hemî biwara de hemî tarîkar in. Belê. Tu dişêyî şerê destûrî û yasayî bikey li Parlemanê Iraqê li hemberî wan hêzên cuda. Te ew hêz tê de ye? Yan jî eger te ew hêz tê de nîne, tu ji çi bawer î? Înşallah min ew hêza hey ke ez genc dîşim gelek şolekê baş kem. E neşim bijime te ez rabim çime wêrê vî karî kem vî karî kem. Divê tu biçiye tu şolê da bizanî kanê te çi şiyan hene tu wa kara encam bidey. Bi rêya îlaqata, bi rêya danistandineka baş înşallah dîşim gelên karê baş kem û. Baş e Kavîn xan, em hez dikeyn te zêdetir bibeyne nav gel, bizanin axiftina wan çi ye, ew cihê ku tu lê kandîdî, xelkê wan bazineya wê bazinê hazir in dengê xwe bidene te, daxwazên wan çi ne. Helbet em gel babê te bi xwe jî biaxivîn weke pêşmergeyek ka ew ji kiça xwe çi bendewar e. Baş e? Weşe hêjan li vê derê bername xilas nabe. Helbet karnameya kandîda me jî bi partiya wê ve jî xilas nabe. Em zêdetir wê binasin, bikevine nava gel û ew cihê ku xelkê di nav wê bazineyê de ku ev xanime lê kandîd amade ye dengê xwe bidene wê, ji wê çi bendewar in gel min. Roja nehî şeşî neh bû ke min xatira xwe ji min dala xwestin. Nek min tenê hemî û xelkê li wêrê berî keftine nav destê rejîmê. Çunkî em agadar kirîn eger xwe radestî rejîm nekin kîmyabaran te nekin. Me wî wextî me radestî rejîmê kirin. Rastî xêzana min gotî gerdena te aza me li vêrê bikuje me bi teniye nehêle. Me Mewqifê zor hezî min yê acizî bûn. Min xatira xwe ji wana xwestin hemî bi giryan bûn. Kavîn du salî bû wî demî. Zarokê min şelwalê min girtin gotî bab me nehêle. Bi giryan ve bûn hemî me jî wî xelkî hemî bi giryan ve. Çol ketine destê rejîmê. Kavîn wekî kiça pêşmergeyek min ya xwe dan kirî. Jiyana xwe min pêşmergatiyê ve ya derbas kirî. Ez feqîrî em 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 jiyayîne feqîrî min ya mezin kirî. Li her welatekî genc daynamoya bihevrajiyana hikûmet û welatan e. Em nikarin bêy wan li hîç derekê derbas bibin. Gava dibêjin genc yanî kiç û kur. Li Şêxan di nava tevahiya pêkhateyan de tenê kur rastî me hatin di nav kûçe û kolanan de. Lewma em ê li şûna kiçan ji wan jî bipirsin. Xastekên wan ji kandîdên jin bi taybetî çi hene? Gava diçine Perlemanê Iraqê bi taybet ji bo bi hevrajiyana pêkhateyan di navbera Musilman û Êzidî, Kiristiyanan, Kurd û Ereban li vê navçeyê di îdareyeke hevbeş de çi ne? Lê derdora min hind genc hene. Musilman, Êzidî, Kiristiyan, li derdora me yên ku li pişt kamîreyê ne naxwazin derbikevin, Ereb jî hene. Lewma ez yekem car ji vî gencî bipirsim, li kêleka te kandîdek heye ya Partiya Demokrata Kurdistanê. Di nav cergê vê navçeyê de ye, hez dike dengê tewe bi dest bêxîtin. Hîn amade ne dengê xwe bidine kandîdeka jin û bo çî? Xwedê em hezkên dengê xwe bideynê. Heta vê gavkê gencê şêxan xirê çûne welatê di xerîbiyê. Belê. Çunku çend sala kandînê dihatîne vire çi bo me cihêla nekiriye û bes înşallah xwişka kavîn dê bo me ket û bavê wê em ê diparistîn. Em xir zanîn xalê wê şehîd in bo me ye kirî û em ê diparistîn. Înşallah em dengê xwe deyne wisa kiçeka genc. Înşallah me baweriya heye dê serkevî û dê bo me ket înşallah. Baş e yanî wekî gencekî êzidî. Ji bo gencan li navçeya hewe li devera hewe çi pêwîst e yên hesken bihête guhartin? Di axivina min jî wek ya wî ye. Belê. Ma min tiştî zêdetir nîne. Hîn li vê rê ji çi ne razî ne wekî genc? Xwedê heme hemî betal in, hemî di kaftirya de ne û şolek nîne bo van. Belê. Daxwaz dikim yanî şolekî bo van genca bibînin. Hem dê mişkile jî kêm bin û aîlê wan jî ser bilindê rabin û. Îdareyeke hevbeş bi hewa mişkîle çêkirine ku birêvebirina wê hevbeş e û mumkin e ser û tayê wê diyar nebin, bê xizmetî heta hedekê hebît. Xwedê heke xizmetek hebe dê gelek yanî ê şêxan, gencê şêxan dê rabine ser xwe yanî bo dewletê jî baş e. Ev e peyama min. Baş e hîn çi dibêjin yanî kêmasiyet genca li vê navçeyê çi ne hîn hesken bihêne guhartin? Em xelkê Şêxan Belê. pîrozbaya xişka Kavîn dikin ku bû berbijêra Perlemanê Iraqê. Bi rastî mirov nizane çawa savê malê ket. Ev mala qehreman tê de bûne. Çawa zalamê te wa qehreman in, dîfaa ji vî welatî kiriye. Em tê barê de ne xişka Kavîn jî her divê dîfaa ji me ket li Bexda. Û daxwaz ji xişka Kavîn dikin xelkê Şêxan daxwaz ji xelkê bo dîfaa ji xelkê Şêxan biket ku Hemî netewe tê de dijîn, Êzdî, Bisurman, Fela. Em daxwaz dikin ku wextê çite Bexda daymen peyva şêxan ser devê we be. Êdî ev axiftina gencên şêxan bûn, bi bîr ve, bi bawer ve dibêjin, amade ne dengê xwe bidene kandîdeka jin. Guhertinê çêbûyî li ser fikr û raman, bîr û bawerê genca ku hindek car ez bi xwe wekî rojnamevan şok dibim li ser wan. Kavîn Xan, ev e çi hêzekê dide te gava ku tu dibînî genc hazir in dengê xwe bidene te û bawerî bi te heye? Ez spasiya we dikim bo hestê we ev riket germ da rastên rastî eger ew nebin dengê we nebin ez neşêm biçim. Înşala dê çim xizmeta we kem hez nakem gencê min çîte derevey welatî hemî di welatê xwe de bin bine avaker înşala dê kar kein ji bo ew bi kar bikevin û li welatê xwe aram bijîn û careka dî vegerine jiyaneka aram û bi sozane. Û her çi min pê çêbît ez bi va genca bikem, ez dê muhawile kem. Çimkî ez jî genc im. Belê. Ez jî ya vê deverê me min zor nexweşî dîtîne û dizanim nexweşiyê tu çi ne. Ez tu wa digehim. Belê. Înşallah dê ji kar bi wa kem û baştirîn tişt bi wa peyda kem. Belê. Baş e. Li vê derê me dengê gencan bihîst. Bi me re bin heta hûn zêdetir. Kandîda Partiya Demokrata Kurdistanê li vî sinorî binasin. Planên wê jî zêdetir bizanin. Piştî me kandîda Partiya Demokrata Kurdistanê li vî sinorî niyasî, em dixwazin bizanin li Perlemanê Iraqê ew dê çi bike. Planên wê ji bo bihêzkirina zêdetira jiyana di navbera pêkhateyên cuda li vê navçeyê ku mumkin e bi dengên wan derbiçîtin, ew dê li Perlemanê Iraqê çi biketin. Kavîn Xan, li pişt me simbulek heye, ew jî perestgeha Êzidiyan e. Vê derê bi hevra jiyana tevahiya pêkhateyan navdar e. Wiha navê xwe derkiriye. Şêxan hem musilman, hem êzidî, hem kiristiyan, hem dikarin bêjin netewê Kurd û Ereb bi hev re li vê derê dijîn. Ji bo bihêztirkirin û nîşandana rûyekê ciwantirê vê bi hev re jiyanê li Perlemanê Iraqê. Te biryara çi bikî? Deman ev pirse ji her kandîdekê dihête kirin, aya demê tu biçiye perlemanî, biçiye Bexdayê te çi program heye? Divên du xalên serekî berçav wergirî. Ya yekê ew kandîde ser çi part ve ye, aresteya wê partiyê çi ye? Ya duwê kesayetiya wî Aye bilayê hest û neteweyî. Mumkin e ji çi bine malekî wan tesîra xwe heye yanî. Backgroundê wî tu şê bizanî aye layê hesteyê neteweyî û zanîna wî çi kes e. Belê. Yanî li Perlemanê Iraqê te biryara çi bikey bo van hestên neteweyî yên niştîmanperwerî ji bo zêdetir xurtkirina vê bihevrajiyanê, pêkvejiyanê te di li wêrê çi bikey, te çi plan heye? Plana min nûke li devera ez berbijêr. Belê. Şêxan vedigirît, Dûmîze, Tilkêfe, Faydeye hemî pêkve dibêjin devereka stîratîcî ye ya zengîn e. Pêkve ol û jiyan ya berdewam e. Hemî bi hev re dijîn û bi hesta neteweyî zor ya bihêz e. Înşallah em biçîne wêrê karên baştir û çêtir bo vê deverê bikin. Çunkî devereka ji bîrkirî ye. Madê 140 e. Belê. Gelek Îdara muşterek. Belê. Gelek xelk li vêrê arîşe hene. Eger divêtin nimûne miamileyekê bimeşînît, divêt biçîte başî ke û li wêrê miamila xwe mûr ket û paşan bihêtin wê miamila xwe bi rê ve bibet. Yani te vê desthilata şorkê bû navçeyê ji aliyê hikûmeta Iraqê ve han bide. Yê di heynd rê bine rêgirî di astey wî hawlatî de. Belê. Baş e, tu bo çî heskey biçiye Parlemanê Iraqê yan jî bo çî xelkê vê deverê dengê xwe bidene te? Xelkê vê deverê ez hez kem dengê xwe bidene min. Ez ji vê mentaqê me. Ez a li vêrê jiyayim. Ez dizanim çi azar da jiyayne, çi nexweşî hene, çi karîgerî li vêrê heye. Dê şêm ez tê digehem nexweşiyê wa. Înşala dê kar bo va nexweşiya kem ku baştirîn şêwe em bi rêya parlemanî eva arîşa çareser keyn, careka dî bi aramî û pêkvejiyanî li vêrê jiyana xwe beyne serî. Belê. Hêjan li vê derê ev plana kandîda Partiya Demokrata Kurdistanê bû li ser bazineyê du Kavîn Xanê. Hewa bername û planên wê zanîn, hewa bîr û bawerên wê nas kirin, hewa zanî wê çend behsê bi hevrajiyana ol û neteweyan û hestê niştîmanperwerî û bandorên wê li ser biryar û karên siberojê. Êdî hûn biryarê diden ka hûn ê dengê xwe bidin kê. Hêviya serkeftinê bo vê kandîda jin û hemû kandîdên jin yên bi taybetî Kurd in li nava Kurdistanê xwe kandîd kirine ji bo Perlemanê Iraqê. Li vê derê xatir dixwazim di nav cergê bi hev re jiyana tevahiya ol û neteweyan ku hemû carê bûye stiriya navçavên dijminan, hemû carê xastiye wê bikene hedef û ji nav bibin. Lê her ku diçît ev xala bihêz, bihêztir dibît li Kurdistanê. Kurdistan her avedan. Silaveke jinane li hewe bît. Dem baş.